Roja dişemê welatê Çînê du stêrnas hinartin esmanan bi armanca lêgerînên laborî di buşayê de. Di geşta asmanî de Jin Haiping û Chin Dong pêwîstiya wan bi du rojên firînê heye heta digihin labûra asmanî Tiangong 2. Ya ku li meha îlûna çûyî hatiye avakirin. Ev geşta asmanî ya siyanek û stêrnasên Çînî Cheng ye 5 salî û Chen ye 38 salî encam didin. Ew ê bû maweyê sih rojan li esmanan bimînin. Ev jî dema herî zêde ya dirêjmana li esmanan di dîroka stêrnasiya Çînê de.